Pîrê û dîk hebû tinebû. Pîrikek û dîkek ê wê hebûn. Rojekê pîrê rahişt sivnika xwe û mala xwe paqij kir. Li erdê hinek çortan dît û danî ser kûçikê. Dîk ji wê de hat, gelekî birçî bû. Nikulê xwe lê xist û revand. Pîrê jî heta jê hat şûnik li dûvika dîko xist. Dîko jî zivîrî nikulek li çavê pîrê xist. Ji bo heqî û neheqiyê çûn cem qadî. Qadî got, dîko neheq e. De bi ku derê de diçe, bila biçe. Dîko di derê û ji xwe re diçe. Qasekî diçe, di nêre vaye gurek tê pêşiya wî. Gur dibêje, dîko tu bi ku de diçî? Dîko dibêje, ji min re nebêje dîko, navê min Dîkil axa, fermandarê mala Badil axa. Diçim xoristan, dînim eskerê giran, davêjim ser pîra bêdiran. Gur dibêje, ez bibim hevalê te. Dîko dibêje, li ser çavan, em bûn hevalên hev. Hinekî din diçin, dûvpişkek tê pêşiya wan. Dûvpişk dibêje, dîko, tu bi ku de diçî? Dîko dibêje, ji min re nebêje dîko, navê min Dîkil axa, fermandarê mala Badil axa. Diçim xoristan, dînim eskerê giran, davêjim ser pîra bêdiran. Dûvpişk dibêje, ez jî bibim hevalê we? Dîko dibêje, li ser çavan. Hinekî din diçin, dibînin vaye marek tê pêşiya wan. Mar dibêje, dîko, tu bi ku de diçî? Dîko dibêje, ji min re nebêje dîko, navê min Dîkil axa, fermandarê mala Badil axa. Diçim xoristan, dînim eskerê giran, davêjim ser pîra bêdiran. Mar dibêje, ez jî bibim hevalê we? Dîko dibêje, li ser çavan. Hinekî din diçin, îcar dibînin va çêlekek tê pêşiya wan. Çêlek jî dibêje, dîko, tu bi ku de diçî? Dîko dibêje, ji min re nebêje dîko, navê min Dîkil axa, fermandarê mala Badil axa. Diçim xoristan, dînim eskerê giran, davêjim ser pîra bêdiran. Çêlek jî dibêje, ez jî bibim hevala we? Dîko dibêje, wey li ser çavan. Dîko bi çarhevanên xwe re diçe ber deriyê mala pîrê. Şev e û pîrê di xewdê ye. Dîko dike teqereq û pîrê ji xewê şiyar dibe. Pîrê dixwaze çiraya xwe pêxe, çêlek pif dike çira ditefe. Pîrê ji bo ku sola xwe têxe lingên xwe baz dide, dûpişk bi wê ve dide. Destên xwe dirêj dike ji bo ku dar hilde, mar xwe li destên wê dilefîne. Pîrê direve derve, gur li devê dêrî devlê dike. Pîrê dike hawar û bi bazdan ji mala xwe direve. Dîko heyfa xwe jê hiltîne û bi kêf dibêje. Çîroka me çû diyaran, rehmet li dê û bavê guhdaran.